Ew şîşkayî jî bide. Ferm. Neman. Neman. Îro çarşemba serê salê ye. Ez bêjim ev çarşemb hemû milat cîhanê pîroz bê, li milatê me yê Kurd pîroz bê. Bi taybet milatê me yê Êzîdî pîroz bê û înşallah bi hêviya Xwedê û Tawisî Melek sala bê ji îsal xweştir bê, kêf û xweşî em çêkin înşallah. Îsal Bi rastî çarşembe Nîsanê ye û cejna me ye û cejneke taybet e li cem me wek Êzîdî ye. Lê mixabin ji ber vê nexweşîna ku derketî hinkî gotî me wek berê wek mala Êzîdiye me çênekir ti hefle me hefle me çênekir salê me li mala Êzîdiye me bi şêwazkî wilo berfereh me çêkir pêşewaziya mêvan hebûn yanî me çêkir bes îsal ji ber vê nexweşîna derketî me her keskî Me li malê xwe çêkirin, bes ma rê û resmê xwe me çêkirin û ê ku çû ser tirba îsal yanî halo di malê de hat pîrozkirinê bi rastî. Yanî îsal me rê û resmê xwe çêkirin, mesela wek cejnê dibêjê me kulîçê xwe çêkirin, me hêkê xwe sêr kirin, bi rastî cejna çanda me ye em nikare dev jê berdin. Çi rê û resmê hebû me çêkirin, sibehê em rabûn weke hemû cejna paqijî û hêk sor kirin û kulîçê xwe û şekir me danîn. Lê hima em em di malê xwe dimanin bi rastî jî em derneketin em jî li ber gorî biryara Rêveberiya Xweser ji bo gotina wan, ji bo paristina xwe, ji bo paristina milat bi rastî jî me hemiçka cejna xwe di mala xwe de me pîrozî kir. Destpêkê em xêratina endamê Radyoya Star dikin. Ji bo hemû guhdarên wê, ji bo hemû temaşevanên wê jî em silav û hezkirinê xwe nîşan didin. Roja îro cejna Çarşemba Sor yan ku Çarşemba Serê Nîsanê yan ku tê gotin Eyda Tawusî Melek li cem gelê me Êzîdî. Em vê eydê, vê roja pîroz li hemû gelê xwe pîroz dikin, li hemû gelê aştîxwaz, li serokatiya xwe pîroz dikin, li şehîdên xwe pîroz dikin yê ku hiştin Em bi kêf û xweşî û azadî van cejnê xwe, erf û adetê xwe pêk bînin. Rastî ev eyd yanî eyda herî kevnar e di dîroka êzdatiyê de. Ji ber tê naskirin wek ku yanî em bêjin afirandina dinyayê yanî tê naskirin. Ev cejn wê wê mîsyolojiyê pêk tînê. Çawa dinya hemî av bû, lalşan wiranî bû, havînê wê erdê û erd bû bejayî tê de jiyan Hat xuyakirin em bêjin av û bejayî û nebat û heywan û her wiha însan û hemû tiştê li dinyayê hêdî hêdî lê jiyan kirin û herekî kar û barê xwe kir bi rengekî em bêjin xwezayî. Çarşema Nîsanê jî vê mîsolojiyayê pêk tîne yanî. Tiştên wê yê berçav yan jî yê esasî wekû erf û adetê wê yanî hêk kelandina hêkê rengbereng in. Ew hêk jî wekû çawa berê ava û tê kilandin tê bejayî çêdibe rengê buharê lê tên kirin kesk, sor û zer her wiha hemû rengê din. Destpêka buharê, destpêka jiyanê sersala êzdiya ye. Yanî bi kurtasî ev Kevnatî û dîroka vê cejnê ye. Rê û rêbazên pîrozbahiya vê jî bi vî rengî bûn yanî berî wê bi çend roja rojî jî dihat girtin gotinê rojiya Tawusî Melek. Her kes û îmkanê xwe yanî hêk taybet gerek hêk hebe her wiha tiştên çêranî, kulîçe, şiranî ku malbat karibê hazir bike wê hazir bike û berî wê bi rojekê roja sêşembê diçin ser mezela diçin ser goristana wekû bîranînekê yan jî wekû Girêdanekî bi wan kesên wan î ku jiyana xwe ji dest dayîn, heger dê û bav bin, heger xwişk û bira bin, her wiha heger zarok bin, ser goristanê wan diçin, ew xêr û xêrat tên belavkirin. Her wiha li gunda, li bajara, li cîrana bê ferq û cudayî xêr tên belavkirin. Sibha çarşembê wekû kar, wekû qedexekirinê, wekû guneh yanî tê hesabê. Her kes normal diçûn yanî ji derve li ciha li gunda digihîştin hev êzdî hemû. Digihîştin hev şahî dikirin, kom çêr kiribûn, komên şaniwa yê dîlanê, yê skêç dihatin ew yanî pêşwazî kirin, govend dihat gerandin. Lê sala îsal û her wiha yanî salek doyê bi derbasbû jî meseleyên şer wan hinekî ev meseleyên kombûnê û şahiyê hinekî yanî qels bûn yan jî kêm bûne lê ema îsal taybet ji bo rewşa koronayê û tenduristiya me û heme dost û nasê me her wiha Hurmetdayîna biryar û yanî qanûnên Rêveberiya Xweser yê ku tevger qedexe kiriye em jî li gorî wê qanûnê tev digerin. Ji bo wê jî kombûn, Yanî bi rengê şahiyê, bi rengê govenda wan îsal nehatiye pîrozkirin. Tenê meselê çûna ser goristana ew jî bi hejmarên hindik û wekî din bi rengê malbatî yanî pîrozbahiya vê eydê tê kirin û em hêvîdar in ku ev kêf û xweşî û ev eyd li hemî miletê me bi kêf û xweşî vegerê û rojên pêşiya me, eydên pêşiya me, cejnên pêşiya me ji niha xweştir bin û yanî hîn bêhtir bi dilxweşî û azadî em wan jiyan bikin û pîroz bikin û herî dawî jî em bêjin dubare ev eyd, ev rojên pîroz li hemû gelê me Rojhilata yanî navîn giştî yan jî Kurdistanê giştî her çar parçeyê Kurdistanê li hemî kesê li çeperên şer de, li aştîxwaz de, li mirovahînasa pîroz bê û ser sera û ser çava hatin. Ewel wahed hûn bi xêr hatin ser çavê me hatin Rebel Alemin we bigînê gelek sala bi dilê xweş ev eyd ev eyda tawisî meleka nayekî diya yanî Rebel Alemin serê seraya ev eyd eyda tawisî meleka û adat û teqalîtê dinyayê ne êkî mesela jê bê xêrika xwe bike mala wî ava xêrika bi xêra navê Xwedê ma ne ji rûmetê kesî dikin hinek Dibîheka xwe bikujin, xêrika xwe bikin. Yanî ne serê rojê xel xêra dike. Malê dinyayê qenceyê xêra pê bike. Û Rebbilalemîn vê hukmî ser vê alemê himî hilgirê me jî teva derikê xêrê veke, van herba bitefînê û van mihacera bivegerînê welatê wan û derikê xêrê veke. Hûn ji wê derê heta vê derê ser çavê me hatin. Çiqas îsanê dengê me jî bike Rebbilalemîn xêra wan qebûl bike. Û silavê me heçî îsanê dengê me bike eyda mişka pîrozî bê hûn ji wê derê heta vê derê ser çavê me hatin û ez eyda xelkê Şingalê mişkê pîrozî dikim. Ez xêrhatina we dikim û hûn ser çavê me hatin ya ehla û sehla û çi însanê esan bike silavê min lê hena û eyd lê pîrozî bê îşellah eyda çarşembê. Li heme însanî pîrozî bê û ez gelek silavet ehl û miletê xwe dikem li dê û bavê xwe westê destê wan û zarokê xwe Elmanya û silavê min çi însanî esan bike yê zidî bê vê îdê çê bike û îd lê pîrozî bê înşellah û bi xêr û xweşî bê û Rebbil Alemîn vê nexweşînê ji dinyayê rake û ev îda çarşemba nîsanê ya û Îda me ya û em hêka sor dikin û kulîça çêdikin û em diçin ser miriyê xwe û çokolata tînên, piskewêta tînên û fêkiyê tînên û û me îda xwe çêdikin û heçê karibê debîheka xwe bikujê jê bêjê neyê jî tiştê Xwedê qedand çêdikin û û ser çavê me hatên û ya ehla û sehla. Ev eyda me eyda sohra, çarşamba sohra. Hêkin. Tu mînê hêkên lewûnan dîna Em çêkin û ev şekirin û ev sêv û pirteqanên û. Çarşamba sora divê lewnandî bin. Ha. Bê lewna bê lewnanin çênabê. Serê Nîsanê û Adarê de ya. Adar çilo Nîsan xemiliya xwe xemiliya hêkê me jî wilo xemilandîne kurê min. Ha. Qurbana we ma hûn ser çavê me hatin, ser serê me hatin qurbanê hûn bi xêr û silamet hatin.